Havîngeha Sîlavê yeke ji havîngehên navdar li Herêma Kurdistanê, taybet devera Badînan. Di niha de li şevê Remezanê wekû caran xelk qest nake tê. Diyar e jî qeyrana darayî yek ji egerên serekî ye. Lê wekû xwediyên cihên gozarî dibêjin. Hin egerên din jî hene ku xelk qest neke tê wekû nebûna ronahiyên pêtivî û paqijkirina hin cihên gozarî. Hebûna înarê li Havînga Sîlavê ku geştyar rojane seredana vê re diket û bi şevê dimînîtin jî dibînî înare lê nîne. Heta mirov ser dikevîtin hîç înare nîne debît mirov lawî da ser dikevîtin. Ya duwê qet'ekirina kerhebê debît kerheb li Havînga Sîlavê neçîtin. Çi cara yanî daîmen kerheb lê hebî. Dibêjin ku geştyarên me exlebe dê de Havîngeha Sîlavê çi otêl û motêl lê nînin. Ji daxwaza me ew e yanî ji hikmetê eger otêl û motêla çavdêrî hebîtin bo geşt û guzara Sîlavê. Ji riyê paqijê ve ji min ve hetîman pê nayê te dan. Yanî heftiyê carekê jî paqij nabî. Berpirsa Nivîsîngeha Geşt û Guzara Sîlavê jî derbareyê paqijî û nebûna ronahiyê wiha dibêje. Sebaret rakirina gilêşî ew nûke tabiî kompanya Hîzil e. Ew eve he du sal e sê sal e we eqda girtî ku cihê geşt û guzarî jî paqij ketin. Berî nûke me dikir bes nûke ya ew kar dikin tê de. Înara Sîlavê jî ew ya rêveberiya kehrebê Tabiî wê ye yanî ew dê çavê xwe li înara wê ketin. Licina licineka teşkîl kirî şeş daîre ne ku licineka danaye bo dîvçûna cihên geşt û guzarî. Havîngeha Sîlavê dikevîte sindûrê Qaza Amêdiyê ji layê Bakurî ve û tenê du kîlometre ji senterê Qaza navbirî dûr e. Salane xelkekê zûr qesta avê havîngehê dikirin lê di niha de wek û xwediyên cihên guzarî dibêjin. Êdî rewşa caran li havîngehê nemaye û eger jî negirîngîdana layanên peywendîdar e. Nîhat Oremarî NRT, Havîngeha Sîlavêl, Qaza Amêdiyê.